27 Hezîranê wê li gelek deverên Bakur bi dirûşma bi Rêbertiya Azad ber bi civaka demokratîk ve mîtîng bêne lidarxistin. Dayikên Aştiyê yên Mêrsînê banga tevlîbûna ji bo mîtîngê kirin û diyar kirin ku dê gel xwedî li girtiyên xwe û rêbertiya xwe derkevin. Dayikê Aşîtkê Mêrsînê we dayikê dinyayê. Îro mîtîngî pêşiya me heye. Em jî ser navê dayikê Aşîtiyê bi tunê dengê xwe li bi tunê dinyayê dikî, dewletê dikî, gelê Kurd dikî, gelê bi xîyet û namîs û îmana we em dengê xwe banga xwe li wa dikîne. Em dibêjine ve sûreçkî dest pê kir. Ve diçe sal û nîvê ev sûreca henê hê tiştî jê derneketike. Hevdîtin sewk re çêdikine. Sûrecê dest pê kirî ema mixabil dewamlî tek teraf e. Îro dewamlî gelê Kurd gava tavêjê ema hê heq û hiqûqê gelê Kurd nadin. Nadê naskirin, heqê gelê Kurd nayê naskirin. Ji bo vî qasî em dibêjin mitîng pir önemlî ye. Îro ev mitînga bêye çêkirin Mêrsînê, Amedê, Stenbolê, Qedemê. Em jî dixwazîne ji bo hem vê sûrecê ve sal û nîve tu heq û hiqûq nedayî Kurda, dewamlî pêdeng in, dengê xwe dewlet dernaynê. Ji bo pêdengiya vala derkeve em dixwazîne her kes vê mitîngê xweyî derkeve. Heft salî heta hevdeh salî gere tevlî vê mitîngê bibin, vê mitîngê xweyî derkeve. Dema em mitîngê xweyî derkevî Em ê li gelê xwe xweyî derkevî. Dema em mitîngê xweyî derkevî, em ê li gerîlayê xwe xweyî derkevî. Dema em mitîngê xweyî derkevî, em ê derê hefs û zîndana vekî bi tunê zarokê me yê hefs û zîndana yê azad bibin. Serî Birêz Ocalan bi tunê siyasî yê azad bibine. Mitîng ji bo me pir girîng e. Yanî em dixwazîne her kes vê merşê, vê mitîngê xweyî derkeve. Dixwazî heke mitînga me mesela gelê Mêrsînê ew bawer im. Gelê Mêrsînê vê baranê, vê topanê, vê hergê yanî alan tejî kirin. Em dixwazî xortê me, ciwanê me, kalê me, dayikê me, bavên me, her kes bi rengê xwe, her siyasî partiya bêne heçîkê bêjê vê vî memlaketê em azadiyê dixwazî, em aşîtiyê dixwazî gere tevlî vê mitînga henê bibin. Ev mitînga henê pir önemlî ye. Ev banga gelê Mêrsînê dikim. Gelê Mêrsînê îro.